Is beautiful chapeau bad this caballero. The emperor of the Far West. When he degaines revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne. Wek kurekî ez dirêj dikim riha xweşik li ser erçenê. Wek kurekî ez fermandarê dikim ji bo artêşekê. Ev sê saet e em li bin tavê ne. Fikrekî pir baş e. Ev ji bo yekîneyê hîndariyeke mukemmel e. Mîralay Oswald lê belê em li hêviya çi ne Mîralay? Ji Washingtonê navbeynkarî pir giring wê were ser wan Totswît. Ji bo wezîfeyeke zehf veşarî, bi her halî ve karekî pir balkêş e. Ez ê ji wan xwe cihan û ji şefê wan ê bêedeb patron Mîno xelas bibim. Ha, wey hatin, amade bin! Ez jî ji serê sibê ve her kes amade ye Mîralaya min. Wê çaxê baştir amade bin. Çekê xwe hilgirin! Li ev der pir bêdeng e. Ev ê zêdo nedome. Ez Everett Beetle. Hevalê min ji min re dibêjin Evî. Tu jî Oswald î? Ez li bendê bûm ku ji Washingtonê navbeynkarekî giring were. Ê vay ez hatim. Ez li Qesra Spî stajyer im. Ji ber ku tu kesên din di destê wan de tune bûn wan jî ez şandim. Leşkerokên te baş rêz bûne. Mîr Beetle, bi tenê saniyek wextê we heye ji bo ku hûn wekî nûnerekî rêzdar ê Neteweyên Yekbûyî yên Amerîkayê tevbigerin û ji min re bibêjin ka ev wezîfeya we ya zehf veşarî çi ye. Hê Wîl, ka veke. Ez ji we re Pamelya gir pêşkêş bikim. Zaf veşarî. Berê ku Serfermandariya Giştî wê bibîne, General Grant dixwaze ku ew were ceribandin. Îca ew ê bi xwe were heta vir ji bo encamê bibîne. Lê ji bîr nekin ev sireke qedexe ye. Dibe tu kes wê nebîne. Tu kes ji xeynî we û kerên yanî leşkerên we. Heydê bay. Pamela, Pamela ez soz didim te ku çavê tu sivîlî wê bi te nekeve. Hewa xweş e ne? Aferin! Gelo me çi kir ji bo ku di vê hewaya xweş de van karên bi destan bi me didin kirin? Tişt aferin! John, dev ji birayên xwe berde nexwe ez ê te qul bikim. Ji bo çi hemû parêzkar û girtiyên min ji bo vê kargehê bi zorê tên xebitandin? Birêz Midir, tunelên bi destê çeqelên girtîgeha we hatine vekirin. Binê riyên hesinê kirine kewar, divê karwanê min ê parastinê bi hêminî di ser re derbas bibe. Mîralay! Mîralay Oswald rê amade ye! Operasyona çavên muhkirî bidin destpêkirin. Ê Serwan Smith, hûn amade ne? Erê, erê Mîralaya min. Ev çi xirecir e? Sirra ewlekariyê, çavên xwe bigirin, ji berevajî heta 700î bihejmêrin, lê hîleyan nekin. Yek, du, sê, çar. Çavên xwe bigirin çeqelno. Destê xwe deynin ser çavên xwe. Her kes. Belkî ew ê ji me re surprîzek bikin. Hêvî dikim tu hîleyan nekî Joe. Eger tu devê xwe nedî tu yê surprîza xwe bibînî hevalrel. Çavên xwe bigirin bêdeng bin. Gazî Pamelayê bikin. Gazî Pamelayê bikin. Pamela? Tişta ku ez her tim li bendê bûm. Me bi perdeyekê serê wê bigirta wê karê me hêsantir bûya. Ê ku fermanan dide ez im, li hespan siwar bin. 234, 235, 236. Biborin Mîralay, lê ev êdî min aciz dike. Mîralay! Mîralay! Birêz müdür revînek çêbûye. Qet nebêjin Dalton reviyane? Ez naxwazim bêjim lê Dalton reviyane. Ah, ji Lucky Luke re telgrafekê bişînim. Peyama her carî. Lê belê ev hîle ye. Divê xwe bigire avarê. Hêdî hêdî hûn ê Pamelayê bixêzînin. Topa tîpa yek. Teqîna muhteşem. Pamela, niha wextê resîtalê ye. Deme biheyirîne. Axtusê hêstirok, te dîsa serê kivroşkên lêdanxwarê jî bîr kirin. Her cara ku em diçin geregeştê tu eynî tiştê dikî. Patromîno ne rehet e û yê ku şefê xwe ne rehet dike, wan kantanka jî ne rehet dike. Oh, bila wan kantankan sakîn be. Patromîno helekan dikir. Li ciyekê ew qas req û rût teqînek. Dibe ku ev Dalton bin? Oh, ah Pamela, hmm, ez pir ji te hez dikim. Ser van tot sibît, zû, ceribandina duyemîn, topa tîpa 10, ji hev perçekirina herî bi tesîr. Ew bê min, nizanim ev tişt bi ewle ye. Pamela cûrekê xweser e. Gelo ne baştir bû topa tîpa di doya navîn perçe bihata bikaranîne? Yanî perçe perçe baştir nebû? Hûn mirovekî sist ê bê coş in, Servan Totsivî. Vê topê zû ji min re dagirin. Oh, dîsa ev belaya bîdon û pîs Albay Oswald hebûna patronîna hemû kir kavil. Bi darê qirase agir dipijiqîne kurê bêbavan. Ev tiştekî ecêb e gelo çima malê zeloq bi vî benûkê biçûçûk dikişîne? Haydê Pamela, beşa duyemîn. Teqîneke din. Mîralay Oswald, diya te dergistiya çeqelekê bû. Patromîno sond dixwe ku ew ê darê qirase yê agir dipijiqîne, ji te bistîne û te û keleha te bike gwêran. Em herin çavekî bi wir bixin. Pamela, te çima bi min wiha kir? Divê ew were girtin, zû li hespan. Hesp li ku ne? Ê, di wê xerecirê de ew tev reviyan. Zû wan bigirin derhal, nexwe ez ê goştê we hûr hûr bikim. Min berî niha trênek dît lê topeke qerase hebû li ser û bere paş û bi lez diçû. Gelo ew ya we ye? We Pamela dît? Hûn hatin girtin. Uf. Ka guhdarî bikin, ez çar girtiyên qaçax digerim û eger ev top bikeve destê wan wê. Sirra parastinê ye. Pamela topeke sirra parastinê ye. Divê tu kes wê nebîne. Ne hûn ne jî kesên girtî ji wî hespê derkevin. He biborin, ez herim û hûn jî bi leşkerên xwe re lîstikan bilîzin ji xwe re. Roj baş. Kewbirgin li ku ne? Ew tên. Biborin mîraliyê min. Yên ku me dîtin heme ev in. Li wana binêre, tu karê wan tune ji bilî mezekirina li hespan derbas dibin. Topeq li ser riya hesinî Daltonan fîrar kiriye. Mînox kalçiyekane bajarê herêmê tevî garekê û bankayekê. Ê baş e em pêşî herin bankayê. Li gel Daltonan tiştê herî xweş ew e ku mirov di her tim dizane ka ew ê çi bikin berî ku bifikirin. Min her tim xeyal dikir ku ez bibim ajovanê trênan. Çi heyf e ku fêr nebûme. Qebatî çi ye tu yê bibînî? Weh, ma we dermanê ehmeqiyê vexwariye. Lez bikin kundirno, pompa bikin, Pamela li benda me ye. Pamela? Ev Pamela ya? Ah, lê ew bi ser me de tê. Paş ve werin, berevajî pompa bikin. Em xilas bûn. Pamela bi paş ve ber bi paş ve çû. Yanî ew berevajî meşa xwe bi aliyê din ve çû. Min fêm nekir. Tu dikarî dubare bikî Joe? Çif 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 çif. Destberdana ji topeke wisa qirase. Bi her halî tiştekî pir xerîb e. Jack, William, zû topekê bînin. Em ê ceribandinekê bikin. Avarel, qîrevîra te kir bes e. Ma çi? Eger em bixwazin vê trenê bixebitînin wê çaxê divê ez xwe bielimînim. Çuf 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 çuf. Avarel were alî me bike. Ez mijûl im niha. Ez li vitêsa ber bi paş digerim. Eger ev trên li paş ve herê ez son dixwim ez ê piyê te maçî bikim. Pamela, na wextê resîtalê ya. Deme biheyrêne. Ez pir cidî me Şerîf. Îhtimal heye ku Dalton dest bi bombebaranê bikin. Ê baş e Şerîf. Yê ku dawiyê bikene wê baş bikene. Dîsa jî em ê li vir benda Daltonan bimînin. Bravo Pamela, tu dûr lê dixî û kûr lê dixî. Bi saya te ez ê hemû bilqên rojavayê bînim xwar. Mua, mua. Hê we dît, bi vî rengî bi liva ber bi paş ve tu şerîf nikarê me bigirê û ew lûkê çeqel jî. Mînoks Gaç, bajar, tê maneya banqeyê. Avarel. Son son de. Ray hê jî sor in, ew ji vir borîne. Lez bikin, lez bikin hedê. Ev mîraleyê min, divê hûn zixtê li hespê bidin ne li min. Ne xweş e ku mafê mirov ê axaftinê tune me. Lez bike Avarel bêhna Pamelayê teng dibe. Ev dengê delal ê Pamelayê ye. Ez wê baş nas dikim. Elvîra Ogrenî, te dîsa helîseya kezeba çeqelan ji bîr kiriye. Di her xwarina malbatê te tu eynî tiştî dikî. Papî Ogrenî jî vê rewşê ne razî ye. Yê ku Popî Ogrenî jî ne razî be yê herî mezin jî jê ne razî ye. Ha? Bila yê herî mezin bêhna xwe fireh bike, Papî Ogrenî henek dikirin. Pamela, dengê te yê şalûl û bilbila ya çiqas jî guh bidimê jê têr nabim. Ax Pamela, tu ne zêde dûr î, ji niha ve ez pêjna hebûna te dikim. Ez jî. Tofana reş û şîn li dû xwe dihele û direve. Baştir e, em ê karibin zûtir bidizin wî darê qiraseyê ku tif dike. Wê qûna xwe rakin Şerîf, divê ew rezînên ku çivlika min hilweşandin werin girtin. Trêna sizê û deh ayûma ji bo wê ne zû ye. Ka banqel ku ye çeqel. Li pişt karê ye, aliyê rastê. Gundiyên rêzdarên Mînox Galçê, Brakên Dalton ji we re Pamela û Barara dolaran pêşkeş dike. Pişta xwe bide rên hesin ha wisa qet nele bide. Lucky Luke. Joe wê topê berde û teslîm be. Lucky Luke ez bi derbên Pamela'yê te ji holê rakim. Spas dosto bêyî te ez ê bibûma kovboyekî perçiqî. Lê ez jî bibûma hespekî bi serê xwe. Belkî jî gula demançeyeke ev tişt kir ne wisa? Oh, di ser de jî wan hespê min dizîne. Oh! Spas wan kankanka ji ber ku te ji me re bi rê kir ev darê bi agiriyê bi tekerên qirase. Spas. Birayê min dixwaze çi bike? Patron Mîno rewş baş îdare dike. Bêyî hespan siwarî êdî ne siwarî ye. Bila yên biçûk derkevin ser ên mezinan. Gelo Mîralaya min, gelo berevajiya vê wê ne zêdetir li gorî quralan be? Pêk bînin bila her kes siwar be. Mükemmel, te bikevin rê Mîrno, Pamela li hêviya me ye. Patron Mîno wê te û edetê çeqelan bîne xwarê. Pamela, ka bisekine ez im. Coyê ku ji te hez dike Pamela. Yek bike Şerîf, hê leztir, wan çeqelan bigirin da ku ez ji wan helîseyan çêkim. Her kesê te Pamela delaltir veşartê tê Mîrino, de bilezînin, salê tu caran ji ya xwe nayên xwar. Leztir bikin birano, patron Mîno dixwaze bi lez vereşîne darê kirase. Mixabin ku ew marê zeloq Oswald ne di konê xwe de ye. Pamela'yê berde çeqel. Çekên xwe berdin çeqelino. Çeka xwe berde çeqel. Ez ê we mîna çiflika xwe bifirînim hewayê ha. Lucky Luke ez ê te berdê re bikim yek. Pêşî konê Oswald. Berde wê. Ne mumkün e wan ji hev derxînim. Hey Şerîf, Daltonên wan e. Tu yê herî cem bav û kalên xwe. Ez ê kûçikê xwe bi çav li serê te paqij bikim. Hemet bike, ez hevalê xwe ciha me. Her du destên xwe jî rake hewayê. Trêna sisê û deh deqeyan bû maye. Silav ji wekan tankan re bêje. Diyar e ew ê pir li benda min bimîne. Ev di jiyana min de roja herî xweş e. Ez ê te parçe parçe bikim. Ji xeynî hevalê te şefê mezin tu tişt tune di nav topê de. Mükemmel. Bi vî rengî ez ê ji we her duyan xilas bikim. Hayde Joe destê xwe rake. Aferin cano tu bi qasî hespekî du kelî lezgîn î. Lê xasim ez jîrtir im tabî. Lê ev bi ku ve çûn? Li hundir in hemû di qulê de ne û tu yê jî herî bigihêjî wan. Berde birayê min, xiyaro berde. Berde, dest min berde, berde. Berde, berde min berde, dest min berde. Tiştekî wê xwarinê tune Şerîf. Û sibê tu yê jî werî dardekirin weke hemû hevalên te yên çavberdana Pamelaya min a zehf veşarî. Tu çima wisa dikenî eşqiya, sîxur, komplovan? Ev çi xêr e cîra vê dere? Pênc deqeyê din fermana te tê. Ji Gettysburgê û vir ve min bazareke wisa qet nedîtibû. Dîsa sîxur hatine. Îca di ser de jî cilên generalan li xwe kirine. Servan tot Swîd. Zû van çeqelan bavêjin qulê sibê jî bidin ber guleyan. Em, Mîraleyê min, bi min û hatê ku hûn şaşiyê dikin. Ev ferman e, bi cih bînin. Ha, ka li serê vî rezîlî binêrin, zû vî bigirin. Mîralay Oswald, ew serê General Grant e, Serokê Neteweyên Yekbûyî yên Amerîkayê. Ew ji bo nerînên ceribandina Pameliyê hatiye. Li min biborin, li min biborin birêz serok, lê min nekarî xwe bigirim. Hinek bi rûmet bin Lucky Luke, mirovek serokê xwe xelas bikiribe jî ne ew ê maneyê ku dikare her tiştî bike. Ez we pîroz dikim Mîralay, bi saya we ev topa zaf feşerî ku piçek problema wê hebe jî ji aliyê hemû herêmê ve hate naskirin. Generalê min ev xeteya xwe cihan ya şerîf ya dinikê îxtiyar û xeteya girtiyan bû. Divê ew werin gulebaran kirin. Bi vî rengî têra xwe zirar da me. Ez êdî nahêlim hûn hilbijêran bidin ber guleyan û bidin sedema şerekî nû yê xwe cihan. Merhemet bikin, şensekê din bidine min, şerekê bi xwe cihan re, serhildana karkerên têkçûyî. Bi rastî jî hûn ê hê pir bi kêr werin. Mîrê min hûn hinek din cemed dixwazin? Tiştekî gotine tune ev pir baş dixebite. Birakên Dalton jî ne xirab in. Bibore Pamela. Li min bibore. Bibore Pamela min. Bibore Pamela. Bibore li min. Bila di nav me de be. Hûn çi dibêjin ji bo kariyerekê bikin di nava rêveberiyê de? Luke! Lucky Luke! Wanka tanka te ez li zewiyên xwe yên bêdayî pêşwazî kirim. Sakîn be kurê min, navê min Gustav, ez ne tontonê tankayê te me. Te çawa karî banê embara min wisa qul bikî? I'm a poor lonesome cowboy.